پشتی کو ناو شیخ سعید لارەیەکە گشتی یا باژارê Amedê hat kirin li Tirkiye gelek karvedan çêbûn. Şaredariya bajarê mezin ya Amedê navê Şêx Seîd lareyeke kirin ku nû ewreye tê çêkirin. Piştî wê bi navkirinê Partiya Zafer, İYİ Partî, Partiya Wetenê bertekên tund nîşan dan. Parlamenterê İYİ Partiyê İsmail Kunduk bank li wezîrê navxwe kir û jê ra got ku navê kesekî weke Şêx Seîd ku li hemberî dewletê serî hildaye, xıyaneta wî hatiye belgekirin, çawa dibe ku li cadeyekê bêkirin. Ev yek bi awayekê eşkira piştevanîkirina li xıyanetê û çavê xwe jî li vê rewşê nagirin. Ewrêka ku navê Şêx Seîd lê hatiye kirin, bi qasî 12 kilometreyan dirêj e. Bajarên Amed û Xarpêtê bi hev ve girê dide. Piştîvan karvedanan jî şaredariya bajarê mezin ya Amedê daxuyaniyek li ser torên civakî belav kiriye, ragihandiye ku wan êdî navê Şêx Seîd li vê reyê kirine.